Kobanî, Hesekî, Qamişlî dorpêç kirine. Em baş dizanin ki gelê me qet bê şinda li Rojhilata Navîn bê statû nabe, bê statû nabe, bê statû nabe. Ev hêrişa dawiya ser Rojava wekî 2014 bû. Ema 2014 kesekî çete nas nakir. Çûn gelek serî hatin. Ema niha her kesî naseke, her kesî li her cihekî cîhan bê ev çete naseken. Me şer naxwazîn, me sulh û aştiye xwazîn. Ema şer hatiye, her ke şer hatiye me şer ekeyn. Me li Rojhelat im, aliyê Rojhelat im. Ema Kurd du bi îzafey du naka çar, eka yek. Du bi îzafey du yek e, ne çar e. Me 100 milyon Kurd li piştî Rojavayê ne, me 100 milyon Kurd piştî Kobanî ne. Kobanî bo me gelekî mezin e, gelekî bi qîmet e. Berxwedanê Kobanî, berxwedanê Rojava, berxwedanê Kurdan hemî gelê me ji bo me gelek bi qîmet e. Me heya diyaviya bo sulh û aştî eşoxlên ema li berî evîja şer bibê me şer ekeyn. Me 100 milyon Kurd li piştê Kobanî ye. Kobanî bizanêt. Hemî Kurd li piştê Kobanî ye. Hemî Kurd li piştê Rojava ye. Me 100 milyon Kurd li piştê Rojavayê ne. Her bijî berxwedana Rojava. Eva em jî ji bo Rojava em li vira hanê ne. Ez selav û hurmetê xwe ji her çar perçê Kurdistanê re ez dikim û ji bo Rojava jî va em vir meydana Şêx Seîd em ser piyan e û ji bo wê DAIŞ'ê jî ez şermezar dikim, ez ne'le dikim. Gava îro kî destê xwe bavê porê wê dayika me em ê wî destî bişkînin. Gava destê xwe avetin wî porê dayikê me bi şexsiyeta xwe porê xwe jê kiriye min gulya xwe daniye malê. Me gotiye ew dest bişkê, tu destê xwe avêt wê gulya dayikê û wê gulya dayikê jê kir, em vê em qebûl nakin. Heta demrekê xwên di canê me de hebe, em ê du roj ava bin, roj ava Amed e, Amed roj ava ye, heta her çar perçeyê Kurdistanê jî du roj ava ne. Em heta demrekê xweyna me hebe em ê du roj ava bin. Bi canê xwe, bi rihê xwe, bi malê xwe, bi kezeba xwe, bi ewladê xwe em du roj ava ne. Em qebûl nakin, em qebûl nakin, em qebûl nakin. Ez bi qurbana Rojava bibim, ez bi qurbana ax û xweliya binî piyê wan gerîlayê xwe bim, wan şervanê xwe bim, wê guliya şervan jî li erdê namîne, çeka wan li erdê namîne. Bijî berxwedana wan, bijî berxwedana wan, bijî berxwedana wan. Yanî ana em tev jî zanin wexta netew dewlet ava bûn di Rojhilata Navîn de Kurd û Filistînî nebûn xweyê dewlet. Filistînî temamê Ereba jê re digirîn lê ê Kurda kesê ku jê re bigirî jî tune ye. Çar perçe kirine çar perçe û her perçekî jî dewletek netewî heye û her dewleta netewî Neyarê gelê Kurd e nixwaze tu nahêle tu pirsgirêkekî wê yan çareser bibe. Rojava em tev jî zanin 14 15 sal e ku di wê herêma Rojava de xweserîkî çêbiye. Însanê ku gelê ku li wê bi hev re karibûn bijîn, bi hev re rehetiyê dabûn, astengîkî tune bû. Lê salekê berê wexta heşt şavî serokê wî Colanî ku temamê dinyayê Wek terorîst nîşan dide lê ana jî serok cumhurê Sûriyeyê ye. Di vir de jî xwe gava avakirina wê de jî divên Sûriye Ereb Cumhuriyetê. Yani wexta ku tu bibêjî Ereb Cumhurî Komara Ereba ji xwe tu Kurda tune dikî. Kobanî bi rastî jî bi gelek tekoşîneka giran û bi hempayeke gelek giran bedelê giran hatin dayîn bi hezaran însanan xûnê xwe rêt û li wîrê avayiyek çêkir lê mixabin pir mixabin jî îro dorpêç kirine av tune ye elektrîk tune ye divê sal divê demsalê de bê av û elektrîk jî ji xwe jiyan nabe. Di wê rê de bin. Nakokîkî gelekî giran danin. Wexta ku Rojava ava bû jî digotin Kurda gelek bedelê giran dane barbareka wek IŞİD'ê ku neyarê temamê dinyayê bû pêşî li wan girtine û nehiştine ew zulm û zordestiyê li gela bikin gelê temamê dinyayê û ber wê yekê jî ji xwe dewletên netewî wek Amerîka wek Îngilîz wek Rûsa jî digotin wek Kurda ev qa bedel daye ev qa xûn rêtiye lazim e hewce ye em jî li wan xweyî derkevin. Lê mixabin îro emperyal dewlet girêdana wan bi aboriyê heye. Îcar di wan aboriyê de çi bazariya kirin, di çi de lihev kirin, çi estendin ana jî ne hevgirtiyê Kurda, Kurda ji bo ku tune bikin jî pêşiyê hinek kesa vekirine, hinek ewka vekirine ku serî. Wê kobana berxwedan û wê kobana ku ji her çar perçeyê Kurdistanê bi ser ket, em temam bi ewa wî serkeftî bûn. Îro dorpêç kiriye tu kes dengê xwe nake em bi xwe ji va yanî bijim ji Amedê ji Amedê çawa çûn ser sînorê Misêbînê eger ku têl şikandin gere îro têla Kobanê zî bişikiyana sinirê Kobanê zî gere bişikiyana hema îro deng ji gelê me nayê îro deng ji miletê me nayê rabin ser xwe em tevî hevûdu herin Kobanê em têlê Kobanê dîsa bişikînin ewan zarokê bêgune ewan zarokê kuştîna ji birçîna ji sermana ji sermana pênc zaroka canê xwe daye zarokê bêgune ne ê ka çi heqê wan zarokê bêgune ne dora Kobanê dorpêç kirine ceyrana wî girtine ava wî girtine xwarina wî girtine wan însanê bêgune ka kê çi kirine wan însana ka wan seviya çi kirine dozî da dîsa lêxistinekê ji malik dîsa sê hebrîndar kirine dîsa sebîkî bêgune şehîd xistine kanê wan seviya çi kirine ku qey Xwedê tune ez qurbana Xwedê me qey û Xwedayê xwe nabînin qey û pêxemberê xwe nabînin Rebbê alemê xulqiyeta wan însana zî kiriye ew zî însan in ew zî însanê ê vî evdê Xwedê ne ka çi heqê we li wê vê ziltanê wan kirine dorpêçê kirine dorpêçê gelê me bira rabû ser xwe çarperçeyê Kurdistanê koda koban kobana berxwedanê ye. Koban kobana gelê Kurd e, hebûna gelê Kurd e, zanebûniya gelê Kurd e. Di Kobanê de îsan zana bûn, bi ser ketin, bira ra bi ser xwe, vî tiştî ser Kobanê û temamê Rojava em bira ra bû. Bira destê xwe ji xûna vî gelî derxin, ji destê xwe ji xûna jina derxin. Keziya jina cê dikin li ba dikin ew kezîkî bibin em ê bi sada keziyê li wan bikujin bi keziyê xwe wan bixiliqînin ê jinê me wan bixiliqînin jina ji xaniya da davêjin ev ya ne însanetî ev ya ne morvatî ye ev ya tu însanî nikarê viya bika. Rebbê alemê zî negotiye vê qetl û qîtala ewa bikin li qarşî jina bin. Yanî qarşiyê wan jina çi mesele ye? Qarşî jina çi dikin yanî viya? Jin, jin jin in, jin jiyatî ne, jin ê keziya xwe wan bixiniqînin û jinê wan li baxin, ê wan bifetisînin di nava xwe de. Bira mileta me zî rabû ser xwe her çar perçê Kurdistanê temamê Miletê me yê Amedê ez banî wan dikim. Îro gere em li ser sînorê Kobanê bin. Îro 26 ê Çile ye roja Kobanê serheldana Kobanê ku Koban bi dest xistine. Temamê Rojava, temamê Kurdistanê bi dest xistine. Em çima sikinîne li vir? Em çima li vir in? Em gere îro li Kobanê bana. Em tev herin Kobanê, Kobanê bişikînin. Koban berxwedan e. Ji wê hemiya re silav û rêz ji her çar perçê Kurdistanê û ji wan însanê ku li Kobanê de û di Rojava de li Qamişliyê, Hesekê di ber xwe didin. Silavê min ji wan hemî re, ji temamê jinê me re, ji zarokê me re ez çavê wan maçî dikim û ez kezeba min ji wan re dişawitê, ji wan sebiyê bêgune re dişawitê, wan sebiyê birçî re dişawitê. Ka wan sebiya çi kirine? Silavê min ji wan re heye. Ew di nava dilê min de ne û berxwedan ji hemî gelê Kurdistanê re, serkeftin ji me re ji serê gelê Kurdistanê re.